Her siça min dibe hale, ev dilê min ji bo te dinale. Her siça min dibe hale, ev dilê min ji bo te dinale. Kawarê min kanî heval, kanî ciran, kanî heval. Kawarê min kanî heval, kanî ciran, kanî heval. Dimirim ji bo we rojê sed car, dimirim ji bo we rojê hezar car. Dimirim ji bo we rojê sed car, dimirim ji bo we rojê hezar car. Hesiça min e, warê min e, dayka min e, hêlîna min e. Hesiça min e, warê min e, dayka min e, hêlîna min e. Tu hêlîne, tu dayika, ev rihê min beriya te dike. Tu hêlîne, tu dayika, ev rihê min beriya te dike. Gonavê te tê ser ziman, ev çavê min hêsira dike. Gonavê te tê ser ziman, ev çavê min hêsira dike. Hesiça min e, warê min e, dayka min e, hêlîna min e. Gundê Müftî û Salihiyê, Til Hecer Nasra Ezîziyê, qurbana we bim, bêriya we kirî, tirsim bimirim li wê xerîbiyê. Qurbana we bim, bêriya te kirî, tirsim bimirim li wê xerîbiyê. Hesiça min e, warê min e, dayka min e, hêlîna min e. Hesiça min beriya te dikim, ez der silava ji dil rê dikim. Hesiça min beriya te dikim, ez der silava ji dil rê dikim. Axa te pîroz ez pir maç dikim, heta mirinê hesreta min e. Axa te pîroz ez pir maç dikim, heta mirinê hesreta min e. Hesiça min e, warê min e, dayka min e, hêlîna min e. Baxça gul bû Kurd û Suryan, Ereb Aşûrî, Çerkes û Kildan. Baxça gul bû Kurd û Suryan, Ereb Aşûrî, Çerkes û Kildan. Em tev bira bûn Êzîdî Musulman, tê her bimînî. Dayika min ê. Em tev bira bûn Êzîdî û Misilman Tê her bimînî dayika min ê. Hesiça min ê warê min ê Dayika min ê hêlîna min ê. Hesiça min ê warê min ê Dayika min ê hesreta min ê. Ev dem û hemê demê we xweş bên guhdar û temaşevanê me ezîz û delal. Em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe hunerî dikin, bernama Xemla Hunerê. Îro li gel me yê stûnek ji stûnê hunera kurdî, îro li gel me yî hunermendekî ku bi seda stranî wî hene û zêdetirî 40 salî xizmeta hunera kurdî kiriye û gelek berhemê xwe li ser asta her çar hêlên Kurdistanê bela kiriye. Îro li gel me yê mamosteyê qedirbilind Zibêr Salih, em ê berê her tiştî em ê bi xêrhatina wî bikin. Mamoste Zibêr, tu bi xêrê hatî, tu ser sera û ser çava te hatî. Spas dikim ser û çavê we ser gula bin. Ez jî gelekî kêfxweş im bi rastî bi vê hevdîtinê, vê hevpeyvînê. Silav û rêzê min ji bona hemû kesê ku îro li me guhdarî û temaşe dikin. Destxweşiyê li we dikim wek karmendê Orkêş FM hêviya serkeftinê bi we dixwazim. Hêvîdar im demek nêzîk em ê bibîn televîzyonek ezmanî bi. Wê ser sera û ser çavat hatî mamoste te bajarê Amûdê jî ronî kir û him jî şebiya tê pir mezin li bajarê me heye li bajarê Amûdê û li ser asta her çar hêlên Kurdistanê. Spas dikim Amûdê berê roniyê bi xelkê xwe. Amûdê bi kesatiyê wek we, camêrê wek we û miletê xwe ronî ye. Em moral ji xelkê Amûdê digirin. Lê ez xwe bextewer dibînim ku piştî heqwa sal îro ez li li Deryabêra Dêrê em karin dengê xwe bigihînin gelê xwe û silavek taybet û em nexasim di rojê cejna de ne. Yekem car e ku piştî 24 sala ez cejnekê tevlî gelê xwe li bajarê Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê û Serêkaniyê û hemû bajarokê Kurdistanê Hestê te çawa ye mamoste? Hestekî nayê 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 ziman bi rastî. Zanê Alanê Delal ew em çendî li dinyayê geriyan. Dewletê Skandinavî, Ewropî, Afrîqî ez çûm gelek welatê dinyayê. Xweş in. Yanî sîstemek xweş e, azadiyek xweş e, welat ji bo xwe ava kirin ew li gorî sîstema wan. Li gorî ew li ser wê xakê mezin bûn. Lê em wek got rahê ji dara xurma tu ji xaka wê rake tu bibî li welatekî ku lê şîn nabe. Tu li wê derê biçîne. Her mirovek li ser xaka xwe xwedî qedr e. Û her mirovek yanî heta di warê tenduristî jî de. Yanî ez dema têm Kurdistanê, têm pêla xwe Kurdistanê dikim, ew pirsgirêkê min ê ê piştê kêm dibin, pirsgirêkê madê kêm dibin, pirsgirêk yanî Nefsiyen û cesediyen. Helbet bêguman. Erê, erê, erê. Belê. Mamoste helbetê te behsa hestê xwe jî kir, ev demekê tu ji dervî welatê. Lê weke kesayeta Zibêr Salih destpêkê jî me got, me got bi seda stranî wî hene û ev zêdetirî 40 salî xizmeta hunera kurdî dike û dengê wî li ser her çar hêlên Kurdistanê bela bûye. Bêguman em jî ji wan kesayetên ku kêfa me ji dengê te re tê û em bi ser wan stranê te mezin bûne. Lê weke malbata Zibêr Salih jêr bû pêşeng, pêr alîkar bûn, tu bi malbata xwe bandor bû. Got ne ji wê malbatê ba, gelo tê anha di vê astê de ba ya na? Me re nikare bêjî erê ya na, lê ez bêhtir dikarim bêjim na. Ji ber ku malbata me malbatek hunerî bûn, malbatek muzîk hez bûn. Ji muzîkê hez dikirin. De min çavê xwe li dinyayê vekiriye, me ev amûr, amûra tembûrê min li malê dîtî. Lîstika min yekemîn ku min destê xwe avêtê tembûr bû. Ji ber wê yekê jî ana ez nizanim çawa ez fêr bûm vê aleta biziq, tembûr, ev înstrumentê muzîkê. Bi zarotiya xwe ez ketim nav hunerê û bi zarotî jî min dest bi çêkirina stranan kir. Yanî bandora malbatê bêguman gelek bandora wan li ser ser muzîka bû ekîd. Belê mamoste di wê demê de helbetê gelek zehmetî jî hebûn. Bêguman. Lê te çawa zora wan zehmetiya bir? Yanî zehmetiyê xwe pir hebûn. Yanî yek ji wan te nikarîbû amûrek, em bêjin aleta biziq, tembûr biborînin. Belê te got jî mamoste. Min got zenkê tenduristiya min gelekî durist ji ber ku dema avê diguherê te ew dibêjî Ewropa tê bidij vê derê ille wê destpêkê hinek pirsgirêk derkevin. Selamet bij bila te. Spas. Em bêjin aletek heta ku me bi dest xistaye gelekî gelekî zor bû. Yanî wek ana te dadike bajarê Qamişlo yan jî Amûdê Hesîça bi dike mehel çêbûne tu ji aletê çi bixwaze her tişt her tişt Derfet çêbûyî. Ha ema wê şaxê bawer bike tembûrek wek dilê me ku me dixwest bi dest me nediket. Di bin wan şert û merca de me Zibêr Salih afirand. Min Zibêr Salih çêkir min hişt ku li her çar pirçê Kurdistanê bê naskirin. Kêm zêde yanî belkî li herêmna neyê naskirin lê ez zanim Yanî gorî dîtina min, gorî gera min dema ez derim Bakurê Kurdistanê, dema ez derim Başûrê Kurdistanê, ez têm Rojava. Rojhilat hîn nesîb nebû. Rojhilat jî peywendiyê min digel wan heye, hezkiriyê min baş in wê din. Nexwazim bi taybet di rêya strana Sebah el Xêr ji ber ku ew gotinê Soranî di nav wan baş fehm dikirin jê. Gotinê Farsî di nav de bûn. Fe ez xwe bextewar dibim ku min karîbû ez navê xwe li her çar pirçê Kurdistanê belav bikim. Ev jî Cihê şanaziyê ye. Yani te xwe bidî mesela ana dadkevin bajarê Qamişlo miletên Sûriyê xwe mer digirin. Ado em li Sûkê bûn, li bajêr bûn li Qamişlo ta xwişkek hat ez girtim ez maçî kirim qurbana te ne em hayr em ji te hez dikin. Yani hestekî ji wilo mestir. Gelo wê çawa be? Eger nav sûkê di jinek were te hemêz bike, temaş ke, hezkirina xwe ji te re bi diyarî kirin. Fe hesekî gelekî xweş e, lê wek me got, em vegerin mijarê di bin şert û mercê gelekî zehmet de me hunera xwe berdewam kir û me karîbû bigihînin vê qonaxê. Me qala demê berê kir. Erê. Kasêta Zibêr Salih ya yekemîn Gelo kîjan salê bû û ji salê notî heta salê di hezarî gelo te çend kasê derxistin? Kasêta yekemîn bi şêweyekî amator hat tomarkirin. Yanî belkî gotin jî ne gelekî, belkî awaz jî ne gelekî. Lê ji ji 80 em bêjin 83 û çara vir de îdî ez bi rengekî bêtir profî şixulîm, bêtir min karîbû mesela awazê min awazê êgo bêtir min xweşik hildibijartin, xweşik ser disekinîm. Yani tê bir 83 çar vir de tiştê xweşik me afirand. Lê berî wê jî tiştîm hebûn ama bi şêweyekî amator ne profesyonel bû. Yani misecela bû, tembûrek bû ew e lê ew bûn bingeh ji min. Wana jî min îhtîfaz bû kir. Hetana jî li cem min in. Yani gel min in. Min xwestî ez bihêlim wek arşîv cem xwe. Ji salê nodî hetanî vê vê qonaxê salê nodî hetanî no hetanî salê 2000 kar bijî her salê kasêtek min diafirand. Lê piştî ku çûm penaber bûm salê 2000 li Ewropa êdî meselê çêkirina kasêt her salê heşt stran û deh stran ew nema. Êdî me stranê tenê wek ku dibêjin single stranê Bê çê bikin, bikin klîp û derbas bin. Lê ez bawer im du berhem, min çê du berhem ya du berhem ê Melayê Cizîrî min çê kir li Ewropa. Du berhem her berhemek heşt helbestê Melê Cizîrî tê de bûn. Û du berhemê dî jî min çê kir ê rengê min ê klasîk wek Zubêr Sadî. Ê Melayê Cizîrî hinekî taybetmendîk xwe heye jî. Ne wek ne wek stranê me ê ku tê naskirin. Melayê Cizîrî tê zan bi çar zimana dinivîsîne. Awazdana helbestê wî jî zor û zehmetiya gelek hunermendê Kurd xwe tê dernaxînin. Ji ber zehmetê xwe hene. Fe tiştekî baş bû ku min karîbû di du berhema de tu bêjî 16 helbest ji bilî Sabah Xêr me awaz dane min gotine. Evana piştî ser pirsa te yanî ji salê nodî hetanî heta vê asê nêzîkî sê çar sêdî çêbûn êdî û di berê jî stranê ê teka tek me çêkirin me kirin klîb me ew. Zibêr Salih bawer dikir ku bigê vê qonaxê, bigê vê merhelê? Na. Na, bi tekîd ji ber ku di wê şaxê de em bêjin ez wek zarokekî min dema li Nemir Xwedê ji wan razî be û cihê wan bihuşt be. Heza rehma Xwedê li giyanê wan be, rehmetiyê Seîd Yûsif mesela min guhdarî dikir. Ez gelekî bandora wî li ser min dibû. Rehmetî Mehmed Elî Şakir bû. Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê be. Em bêjin evana wextê min li wan guh dim yani min digot gelo qet bawer nedikir ku rojekê ez ê jî karibim dengê xwe wisa bela bikim bêjim ku milet li stranê me ew ne ne hesabê min de min ji xwe wek yekê hawî dibêje sazekê hewldanê wî hene dixwaze strana çê bike ew bû lê ez xwe bextewer dibim ku min karîbû navê xwe li her çarparçeyê Kurdistanê bela bikim. Bawer bikin heta ku Amûdê gelekî ji te hez dikin Bawer bike vê gotinê, ez derim Diyarbekirê xelkê Diyarbekirê ji eynê gotin dibêje. Ez derim Cizîra Bota eynê gotin, ez derim Zaxo û ez derim Şingalê û ez kîja bajarê Kurdistanê ê goma yanî ez çûme min dîtiyê eynê hezkirin. Û ê hunermend nayê hesêb li ser herêmekê, li ser bajarekê. Yanî çima carekê mesela mirovekî pirsî got ji kî der min got li kî der li min gudarî dike ez ji wê derê me. Ji ber her kes me nêzîkî xwe dibîne. Belê. Dema tu cadî dimeşî yek tê te dibîne ew hez dike ku te nas dike û tu jî wî nas dike. Ew ne dibêjin bes tenê ez wî nas dikim ew dibêje ew jî min nas ji ber ku çi hingî li klîpê me nerîne hingî li stranê me gudarî kirin xwe dibînin em wek yekî ji malê ne cem wan. Fetîn rû siwal dikin merheba mamoste ew hez dikin ku em wan em jî xwe dikin wî wî wê asta ku em dibêjin em wan nas dikin ji bo ku Nexecîle wek ku ereb dibêjin yanî li ber xwe neke şerm neke. Em xwe dikin ku em wî nas dikin. Em em wî nas belkî cara yekê min em wî dibînin. Ji bo yekê hunermend cî jêr tune yê. Elhamdulillah yanî her çar parçeyê Kurdistanê ciyê ku dengê me giyaştiye, ciyê ku qenal û youtube û evan meselana giyaştine li me gudarî kirine ji me hez kirine. Kêfa me gişa ji ter tê mamoste. Lê stranekê ji bexçê hunermend Zibêr Salih em ê diyarî hemû guhdar û temaşevanan bikin. Temam. Helbet berî ez dest pê bikim ez gelekî spasiya van biradera dikim ku îro bi min re alîkar in. Destê wan sax be. Ev cara yekemîn em hevdûr dibêjin bes maşallah dibê qey ev me erê walla her bijî. Destê wan sax be. Ez ev rihê xwe nadim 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 Gorokê te nebînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim Gorokê ji te nebînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim. Jin weke te kêm hene Dil paqij dev li kene Xwedo mirada min e Ez wê bi dinyê nadim Jin weke te kêm hene Dil paqij dev li kene Xwedo mirada min e Ez wê bi dinyê nadim Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim Gorokê te nebînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim. Dilê mêrgeye jêr e, xezalam lê diçêre, keçê xelkê ji xelkê re, ez bi a xwe dilşad im. Dilê mêrgeye jêr e, xezalam lê diçêre, Keçê xelkê ji xelkê re Ez ba xwe dilşad im Ez ev rihê xwe nadim Ez ev rihê xwe nadim. Berê dilê min ewa bû. Her dem li pê keça bûm, roja dil min xuya bû. Îdî guh li wan nadim, berê dilim newa bû. Her dem li pê keça bû, roja dil min xuya bû. Îdî guh li wan nadim, ez ev rihê xwe nadim, ez ev rihê xwe nadim. Gorokê te nebînim, wê rojê bê miradim, wê rojê bê miradim. Oy tu her hebî mamoste dest û hestê te sax be. Mamoste me li di stranê te guhdar kir û him jî me behsa çend tiştên dîrokî kirin girêdayî te, him jî bandora malbatê, him jî warê te yê hunerî. Lê em behsa hevalê te bikin. Hevalê te yî wê demê bêtir kî bûn di milê hunerî de? Di zarotiya xwe de ez li gund min derbas kir. Gundê min gundê Delîk û Melek li ser girêdayê herêma Dirbêsiyê yê li ser ya Serêkanî ew berpala Girê Kepezê. Min zarotiya xwe hinek li wê de derbas kir. Me hinek li Dirbêsiyê derbas kir, hinek li Serêkaniyê. Ew rewşek me hebû, em her çend salekî em diçûn bajarekî. Birakekê min yek revand, me xanî firot, em mecbûr bûn em her cikê din. Êdî nizam çik ewlo. Berhal ez min jiyana zarokî min gelekî tevlihev derbas kir lê dawî ez li bajarê Hesekê bi cî bûm. Ji bo wilo te strana yekem te behsa Hesekê kir. Helbet, helbet, erê. Belê. Stranên ser gundê min jî hene. Bi her hal li wê derê ez rastî biraderekî bûm Cehfer Taha tanî ser mesela hevalê min wê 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 gavê. Cehfer Taha helbestvanekî gelekî dere pir jî helbestî min gelek gotin. Belkî yekem car heger min awaza bi min ji helbestê Cehfer awazane. Ana jî tenduristiya wê hinekî xerab ez hêviya sax û silametiyê ji bo wî dixwazim û silavê xwe jî di riya we re ez digihînim wî. Ew bû meselen bêjin Ehmed Hemzo bû gelek stran min ji Ehmed re min awaz didan Ehmed Hemzo Hesekê ez bawerim hûn nas Belê belê. Ew strana erê stranî camêr Berhemê wî baş hene. Yanî di zarokiyê de min wî bi hevdûr de ewsendî, min û Cehfer bi hevdûr de ewsendî. Em bêjin pir heval hebûn ez naxwazim yani ji ber ku ez gelek nava bêjim ez yekî di navna ji bîr bikim bera ji bo ku dilê xwe negirin. Lê wekî dijî bi zarotî bi zarotî min xwe giyand rehmetê Seîd Yûsif. Ez pir diçûm cem wî. Dema mal li Hesekê çêbû ez wek zarokekî ez diçûm. Ew jî bi sîngek fere qebûl dikir. Ez diçûm cem wî, li me guhdarî dikir, şîret li me dikirin. Li Serêkanê têkerê min bi malbata Şakir, rehma Xwedê lê Mihemed Elî Şakir, em bêjin yanî ê ev dirbêsiyê tu bigir mesen tê peywendiyê min û mesen Hesenê destxweşekî bisxê dirbêsiyê mesen ez jî me bi vir baş dayîsendiyê. Ramadan Omerî, Beşîr Şerîf, Zihêr Cemî, Zihêr Zihêr Elî birayê wî em bêjin Mihemed Şerîf eva kirî bê me dost û heval ne em bi zarokî ev heval êgo em rastî hevdu hatin lê wek bejnê bilind em bêjin. Rehmetê Seîd Yusuf belkî berî her kesî pêr dawsend. Uca helbet em wan hetanî qonaxa ku koça dawî jî kir dema berî ku here ne bi tiştekî li Elmanya jî em bi hev re rûniştin, em bi hev re sihbet kir, em bi hev re em bêjin şevê xweş me derbas kirin. Hezar hema xwedî lê bi. Fe hebûn yanî min zû xwe giyand wan. Ez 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 zarokekî zîrek bûm, jîr bûm. Çalak bûm. Çalak bûm erê. Eqas helbet ya pişê ez mezin bûm yani têkelê min û rehmetî Muhammed Şêxo çêbû ana dîmenê me jî hene bi hevdûr me dawet jî lê xistiyê. Em bêjin ez û rehmetî Muhammed Elî Şakir, Mehmûd Ezîz Şakir, ji te bêjim yani hema hunermendê ê ê ê ê Cezîrê tu bigire ê Kurd ê em bêjin Rojava Têkelên min hemû yara bû. Wek zarokekî dam serê min min zû xwe giyand wan. Heta car cara mesela konser çêdibûn ya dawetên li Hesekê çêdibûn. Ew ji min mestir bûn jî bi emrê xwe lê navê min di nav program de bû. Min jî tiştek digot. Ji ber ku bi zaroktiya xwe min min xweşik biziq lê xist. Wan jî moral dida te. Helbet. Yanî însanetiya berê ne wek ana bû. Ana. Kekê Alan yani ana cana mesela li Elmanya min derbasî heflakê bin daweteke biraderek lê dixîne Piyê wan li piyê me dikevin mesela nabêjin mesela merheba mamoste tu jî li vê derê mesela silavek. Ez ne munafisim ji arê yani. Ez eslen me 15 sal 10 15 sal min dev ji dawet bere dayê û ana cana dawetê birader na çê dibê zarokê wan dibê ka wer em dixwazin te ez ê bêm bes nebêje wer lêxîn. Yani min dev jî wer dayê. Di zemanê me de newa bû mesela rehmetê Seîd Dîz wextê ku derket ser sahneyê me jêr teknîka wî dirust kir. Gelek caran min mayka wî min rast kiriyê. Me cî wî xweş dikir. Me îhtîrama me ji wan re hebû ji mezinê me re hebû. Lê qonaxa ana mixabin ew îhtîram, ew ew edeb, ew em bêjin hezkirin, ew dilnizmî nemayî. Yani yekî belkî du ji xwe derkete û îhtîrama min ji wan re negot ez saeta wan xwe ji bi serkeftin jî bi wan dixwazim. Yani demek kurt derketî bi strankê belkî ji xwe şeherî bi Kar xwe ji me mestir bike, ji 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 her kes yani dibê ez li vir û fe mixabin yani mixabin di zemanê me dema me newa bû bi rastî. Ez li ber dikevim gelekî. Belê mamoste te behsa demê berê kir. Di demê berê de tevlî ku teknîka kêm çawa ew strana hanê zengîn derdiket, çawa xurt derdiket. Çi dihişt ku ew stranaya bela bibe? Pirsek xweş e. Yani ana bala xwe bide Bi seda stran derdikevine, sê roj e tê gudarîkirin û tê jibîrkirin. Lê eger ana ez strana tu seyda min e ev bêtirî 25 salê wê û hîn tê hezkirin bi lecî hez dikin. Strana em bêjin Sebahul xeyr ew ya ji bîra kesî nare bi rast. Dest me de berû meselen heta ana geleka bi deha jî gotin ew stran. Yani bine bi dehê sala belkî ez karibim meselen sebah dest me de berû di nod û şeşa de bû. Em bêjin stranê me hene di di salê 80 mesela 85 di sabah 80 di sabah xêr bû. Û pir stran di wê serê heta roja îro tê guhdarîkirin. Milet jî hez dikin dixwazin. Ev delîlê ku ew stran nemirine û namirin ji ber jî hestekî hestekî rast û durist hatî. Dema me ser hezkirinê dinivîsand. Ji dil û can te dinivîsand. Ji dil û can bû hezkirin di wê serdemê de Ne wek roja îro bû. Yanî em bêjin bi zehmetî bû ku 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 di do ji hev du hez bikirana careke silav li hev du bikira. Ca ew giş dibûn dibûn êş û ezer dibûn sedema ku em strankê ser bibêjin. Pir stranê ku min gotine mijarê wan hene. Mesela ez ê ji te bixeyîdim hew bi te re li hev têm dil li ber te bigirim ne mal ev çîroka keçekê ye. Ez meyrema dil bi kul û xem ez dinalim her gavê berdem çîroka keçekê ji min re gotiye. Û Bi seda stranê û êgo çîrok in ji nav civaka me ne, min kirin stran û mane mane di giyanê min de heta ana lê tê gudarî kirin. Û wê bimînin, wê hîn gelek salê dijî min belkî di pêşerojê de bi muzîknî xweştir çê bibin ne ez ji bilî bibêjim. Fe ji ber ku hezkirin rast bû, ji ber ku kesê hunermend heta ku stranê çê dikir bi rastî bi diristî nêzîkî muzîkê dibûn. Daha pêr didît gelekî. Meselê dizî ji vê de bibe, perçeyek ji vê de bibe ev şan ederim. Em rûdiniştin heta sibê jî got belkî carna bi meha helbestek nav di sê me dima nedihat awazdan. Lê talî me awazekî xweşik jê çêdikir. A wî awayî jî stran man, xelidîn yanî. Ma ê rehmetî Ehmed Şêxo berî kî hatin gotin. Rehmetî Seîd Yûsif her wisa. Ev çima wana ji bo çi heta ana bibêjin mala we cem mala me ye bibêjin. Ma te nebîstî mala we te te gudarî nekirî. Gelek cara jî mêvan hatin li gel me ew stran gotin jî. Bala Xwedê ev ev delîlê ku ew esaret e ku stranê me stran ketin dîrokê de wana. Ev çû xelas. Ama stranê îro bi deha derdikevin ez bi xwe jî dibim carekê ber çav derbas bikim bi pirçakê gudarî bikim û ez dimeşînim. Û carek jî lê gudarî nakim ji ber ku ew hestê ku tu bêje ew rihê nizanim yanî hemû tişt hatî guhertin bixebin. Mamoste em karin bêjin li gorî gotina te teqlîd pir bûye. Teqlîd çiqasî te'dê li hunera kurdî dike? Bêtir teqlîd li li xwediyê xwe dike. Ew kesê ku mesen teqlîdî. Yan em bêjin îro biraderek ji van biradera Mihemed bêje ez ê ez ê bi hunermend bim. Ew stranê min bibêje heta 100 salî dî jî ew stran ji min re ne nabine wî. Ama got tişkî ji bo xwe çêke, a wê çaxê ew dibe kesatîk. Çima Zibêr Salih bû kesatîk? Çima Seîd Yûsif bû kesatîk? Çima Mihemed Şêxo rehma Xwedê li wan be? Çima evane her yek staylek xwe hebû, rengekî xwe hebû, berhemê xwe hebû. A îro ev pirtûka destê min de. Ev pirtûk 150 stran bi jimar, 150 stranê min de ê min e. Belkî gotin di nav ê Seydayê Tîrêj hebin, ê Bêbuhar hebin, ê Cehfer hebin, ê Xemgînê Remo hebin lê awazê wan ê min e. Pirê tekstê wan jî, helbest jî pirê wan jî min nivîsandiye. Ve ev 150 sal stranê min e û ez hîn heme tişkî kesî tê tune. Fe evaya a ev berhemê min e. Ev nasnama min e. Ama îro hege min ez wehata malbî derûnişta ma min stranek rehmetî Ehmed Şêxo bigota. Û min yek rehmetî Seîd Yusuf bigota. Min yek rehmetî Aramê Dîkran bigota. Û yek Beytocan bigota. Û yek Şakiro bigota. Ez li kê derê im? Ka çî min heye? Yanî demek ez tenê bexbexa kim yani texlîdê. Divê şexsiya mero jî hebe. Ebeden. Ew însanê ku texlîdê dike ser stranê xelkê jiyan dike ez qet yanî dijî wê yekê me. Tiştek ji xwe re nake. Çendî bine ez vê ji ji birayê xwe re bêjim. Bi deha sebah el xêr gotin. Bes a esasî ma Zibêr Salih. Koral çêkirin li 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 qenatê Tirka. Bîsî heb rûniştin bi hevdûr sebah el xêr dibêjin bes a ku min tenê gotî ji wê xweştir. Wextî got lê bidarê dike. Çima ji ber ku ew esas e. Rehmetê Seîd Gabarî Bilbilê Dilşadî got çenda strana Bilbilê Dilşadî kes wek Seîd Gabarî nexweş nekir. Manu bi wê teknîka besît musecela ku dû zemanî de em bêjin çi strana ku xwediyê wê gotibe. Mesela em bêjin ana strana min î lê dayê gom ser birayê xwe got. 500 kes jî bibêje wê nikaribû wek wî hestî bidêne. De ca mesela texlîdê ev yani bare kesek nebêje wela min strana Seîd Yusuf min xweştir kir jê ya min strana Zibêr Salih xweştir kir jê ya min strana êdî ez dibêjim bi teknîka ana ez karim xweştir nayê. Xelet e, şaştî ye. Ê ewilî got bi musecela biçûçika hoa ji xwe re secilan dibe ew a xweş. Ana ez stranê xwe gudarî kim ez naxwazim wan neh bikim. Ez dixwazim bi wê tescîla berê ez gudarî bikim vê. Ê rehmetê Seîd Gabarî Xwedê efû bike. Ez carna lê gudarî dikim ez naxwazim li ê ku hatine stûdyo vê talî meselem Seîd Gabarî a a a Bilbilê Dilşadî cara ewil wextê ez dixwazim li wê gudarî bikim. Xelas carek min dubare nabe. Sabah xêr jî carekî dubare nabe. Bera her bibêjin yanî saeta wan xweş be. Bibêjin muşkile tune gelek a gotin. Bes dema tu tê ser a zibêr saet ah ev ev orîjînal ew ê. Ji bo wê yekê teqlîd ti carê nikare nikare yanî mirovekî bike hunermend. Divê ew mirovê hanê staylekî bi xwe ava bike. Bêguman. Ji xwe stayl gelekî muhim e. Stayl yani ana mesela bêjin tu li Ciwan Haco gudarî dike rengekî xwe yê xwe taybet heye. Tu li Rehmetê Seîd Yusuf tiştek aram ew cumbişa xwe. Bêjin Şakiro rengê xwe yê dengbêjî. Tu derê mesela hêra em bêjin Cizîra Bota şêweyekî wan ê taybet heye. Ama stayl, stayl gelekî muhim. Yani kesatî wek çawa an ana ev çakî tê min û te jî ew ev herek tiştek li me ne ez ez wilo têm naskirin, tu wilo tê naskirin. Huner jî herek wextê ku staylek wî hebe yekê ji xwe pop distirê. Yekê mesela stranê dengbêjiyê dibêje. Yekê şêweyê zaxoya dibêje. Yekê yani ev stayl e vana. A ev gelekî muhim e. Yanî nesîheta min ji bona cîlê nû dema bixwaze bibe hunermend li xwe binare bê ka ew îmkaniyatê wî heta kî derê. Ew taqa ew enerjiya wî. A karibe mesela di wê çarçovê de te bigere. Dûr nere. Ana ez ez tebeqa bilind ez nastirêm. Ez zanim lê sînorê min heta kî derê. Lê ew rengê ku ez hêdî dibêjim milet ji wê hez kirine. Te tu geşt fikrê. Belê mamoste. Yani zana ke mesela ez bêjim ez ê evdalin bibêjim ez ê nikarim ez ê dengê min bixe tişt ez nikarim. Lê hey tiştekî din ê miqabilî wê ez xwe bi dengekî hêdî ez dibêjim milet jî ew reng hez kirî. Her kes li gor taqeta xwe û li gor qudreta xwe. Temam e û stayla xwe rengekî xwe biafirîn. Yani mesela di nava Kurda jî di her mesela wek Serhed û Şerîf û ê çend kes hene ew jî ez ez destxweşî li wan dikim. Çima? Staylekî wan î cuda heye. Xelas. Mazar ewan ji xwe rengek hilbijartin, ne rengê Zibêr, ne rengê Rehmetê Seîd Yusuf, ne rengê, rengek ji bo xwe di nav Kurda de ew jî hebe baş çima na. Belê mamoste. Ha. Ana em çi guhdar bikin bi dengê te xweş? Wellahî ez îro di di xizmeta we û û radyoya we de me û û cemawerê we de me. Çi bixwazin em ê bêjin. Em ê lê me yek hazir kir tu seyda min e me negot ez bawer im. Em ê bêjin. Kerem mamoste. Ti seyda min e ez nêçîrvan im Ti saza min e wez tembûrvan im Ti seyda min e. Ez nêçîrvan im Ti saza min e Wez tembûrvan im Ti rihê min e Weke te tine Ti rihê min e Weke te tine Koba te dikim dibêjim xanim Koba te dikim dibêjim xanim. Xweska rojê me carek din were Kêf û kenê me ez û te bi hev re Xweska rojê me carek din were Kêf û kenê me ez û te bi hev re Maçek ji lêva bûye keder e Maçek ji lêva bûye keder e Berî dîn bibim ez bi xwe zanim Berî dîn bibim ez bi xwe zanim. Min te xwedî kir li ser van desta Tim min te dikir şer û helbesta Min te xwedî kir li ser van desta Tim min te dikir şer û helbesta Eger got te dil ji min bixwesta Eger got te dil ji min bixwesta Min ê bida te ez bi qurban im Min ê bida te ez bi heyran im. Saz û awazêm tev li ser te ne Dermanê dilêm got dikene Saz û awazêm tev li ser te ne Dermanê dilêm got dikene Ez dikim dîn bim te haj min tune Ez dikim dîn bim te haj min tune Berî dîn bibim ez bi xwe zanim Berî dîn bibim ez bi xwe zanim Berî dîn bibim ez bi xwe zanim Spas spas. Deng li dinyê bi mamoste dengê te her hevî mamosteyê hêja û delal. Spas dikim. Mamoste me behsa gelek tiştên cûr bi cûr kirin lê em behsa klîpa bikin. Ji xwe gelek klîpê te hene. Gelo klîp çiqasî giring e ji hunermend re? Di vê dema ana de. Belê klîp ew yanî tu bêjî nebêje dema tu stranek xweş tu dikî klîp ne wek ku meselen tu deng tenê derbasî malekê dibe. Îro jî tu dizanî dema YouTube û Instagram û TikTok û van çîrokana tu deng û reng derbas dibe. Wî esr sir'a. Erê deng û reng derbas dibe lê klîp ca mijarek ser bi xwe ye mijarek pir dirêj e. Gelek hene meselen klîpê bê meselen di klîpekê de keçekê bi kar bîne. Ji bo ku ew klîp bê guhdarîkirin. Az dijî wê yekê me. Ez dixwazim yekî li klîpa min guhdarî bike ji bo strana min guhdarî bike. Ne ji bo ku meselen çend keçikê xweşik min dane dora xwe. Ew jî hene, ew jî mijar dûdirêj dikê. Lê em heta anam ew mesele min nekirî. Her tim min bêtir min giranî dayî ser strana xwe, ser klîpê ez ê çawa li pêşiya kemerê bisekinim ne ez ê kê li pêşiya kemerê bisekinim. Yani heta dema dawî mesela stranek min çê min got ew gotin û awaz mamoste Xoşnav Têlo ewî diyarî min kir. Me kir klîp li Elmanya keçek Elman ma anî ew keça ew ê û kurê min bi hev re lîstin. Ez tenê min stran digot. El hemberî wê tê tiştine hene nêzîkî hevdû nabe. Yanî temen çê nebû. Wan du ciwana lîstin. Bi strana xwe digot ewan jî di klîpê de wek dîmen dilîstin. Klîp giringiya wê baş yanî ez ne dijî wê lê ne yanî bi şêweyekî paqij be. Belê mamoste ji xwe te behsa Ewropa kir, tu li parzemîna Ewropayî, li qara Ewropa û bi taybet tu li welatê Elmanyayî. Nerîna wana li ser hunera kurdî çî gelo? Muzîk zimanekî cîhanî ye. Yanî her kes kare muzîkê gudarî bike. Heta gotin tu gotina fam jî neke. Ez xwe gelek caran mesela muzîkê hindî ez gudarî dikim. Ez hinek hene bêjin Yanî bawer bi muzîk ne hene got lê guhdarî bi tê ve yanî ça xelkê wê lê guhdarî dikê ji bona wan xweş e. Ewlo jî yanî dema ew jî li muzîkê me guhdarî dikin xweşiyekê tê dibînin. Ji ber gelek caran mesela ez beşdar bûme şevê wan. Ez beşdar mesela ew çalakînê wan ew wan çê dibin wek hunermendekî dawet dikin ez derim. Bi kurdî strayî. Û li ser ritima wê çepka xistine û wek reqsa xwe ji xwe li ber reqisîne. Ji ber muzîk muzîk zimanekî Dünyayê hemî ne ne yanî sînor jê re tune yî. Ne gerek e mesela çirakî gudarî bike ille divê tu gotinê wê tu ezber bike. Yanî te tiştek anî bîra min. Berî demekî muzîkek min gudarî kir keçikek biçûk emrê teqrîben 10-12 salî. Deyca di bi senfoniyekê bi şêweyekê ew jî derbas kirin keçik dibêje min got bi îngilîzî digot. Ez zimanê min elmanî baş bes îngilîzî ez fam nakim lê Min li hestê wê û rengê wê û şêweyê ku got ez têra xwe li ber giriyam. Min nizanîbû yanî Wata wê jî gelekî nas Na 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 bes ji tiştê ku digot te gelek sûret te di nav didît. Xwana ji her çend roja rû ez wê da xwe lê gudarî kim. Yani demek ne ne derûrî ye yani ne giring e ku te tisranê fam bike ji bo xatirê te lê gudarî bike. Ewlo jî Elman li muzîka me dinerin wek wek her muzîkê, wek çawa li Îngilîzî gudarî bikin yan jî li Fransî gudarî bikin. Kurdî jî û zimanê Kurdî jî zimanekî seris e. An em Kurd mesela em daxil belkî zimanê me sert e. Bes tê tê got tu Kurdî fam nekî û tu do bi hevdû re biaxivin zimanekî nerm e. Ne wek zimanê Tirkayê, ne wek zimanê Erebê. Yanî zimanê me nêzîkî Fransî yê, nêzîkî evan zimanê ewlo seris. Fe tê gudarî kir. Ji xwe hunermenda rolek mezin lîstî di parastina ziman de. Bêguman. Him di riya gotinê xwe de him di riya stranê xwe de. Lê nerîna te tu weke Zibêr Salih li ser hunera kurdî çî di vê dema ana de? Di yanî ez karim bêjim di bersiv hene yanî yek jê muzîka kurdî baş e gelek tiştê baş çêdibin. Teknîk baş ketî, meselen teknolojî yanî berê meselen me ser dêkek tescîlê li vê der li Amûdê cem Muntesirê Şêx dikanek bû dîndirê dikanê me me tescîl dikir û mesela jelak bû yanî tiştekî tu bêjî ew ew teknolojiya wek ana îro meselen ser xeta û mix û mastering van çîrokana giştî nebûn. Ser misecelak Philips hebûn, misecelê Philips Holandî hebûn û misec nefsa wan Misecilê ê ê ê ê Australî hebûn. Tecîla wan gelekî baş bû. Deja ew kasetê Rahmetî Muradê Kinê, Rahmetî Seîd Yûsif ê gelek hunermendê van ê çûn ê kev li ser wan tomar dikirin û ma heta ana jî tên gudarîkirin. Fe qezan pê mebest jî yanî ev teknîka ku derketî ji hêlekê di baş e. Tu li strankê gudarî dikî kalîteyê xweş e. Gotin xweşik tê fehmkirin. Berê mesela pênc şeş heb em rûniştin ji bo ku kasetek tev da bi hevdû lêxistin dengê tembûra min diçû ji ê cumbişê rê dinê diçû ji ê dinê rê. Ana her yek bi serê xwe karê tomar bike. Yanî pêşketî baş lê vê vê pêşketina min hez dikir ku bêtir yanî bi taybet evan ciwanê me ê ku nuh dest pê dikin yanî bêhtir karin mesela tiştî Tiştî balkêş çê bikin. Hinekî mesela bi şûn divegerin mesela vegerin Seîd Yûsif Muhammed Şêxo êdû êdû êdû. Yanî çima stranê wan mal hetane ji bo çi xelidîn ji bo çi ême çend rojin derbas bin. Yanî rewşa strana Kurdî wê baş bi yanî ji ber ku erşîfekî mezin çêbûyî. Yanî heger ez wek mirovekî min 300 stran li erşîfa Kurdî zêde kirî wek min jî camêr hene rehmetê Seîd Yûsif bi hezaran zêde kirî. Wê hunera kurdî wê bimîne. Û em bêjin di warê em bêjin teknolojiya de yanî min hez dikir min hez dikir ku ev stranê ê ku mesela heger yek carekê bixwaze stranekê kevn bixwaze nû bike lê ji rihê wê dernexîne. Yanî bihêle mesela straneke wekê got wek wê Ama bi teknîkek baş. Te tiştek nû kirî mamoste ya na? Em bêjin stranê te yê salê heştê, salê notî. Erê min tiştê xwe ez zanim min dest pê kirî ez her fetrakê stranek ji salê mesela min ji 85, 7, 8 em bêjin 90 û vir di tecîlê wan hinekî amator bûn ew li xweş bûn. Yanî kalîtetê wê zeîf bûn. Ana hêdî hêdî ez stûdyo cem heye. Stûdyo min jî heye ma bi Ne xerab e, stûdyo biçûk e. Hemû programê hene cem hene. Heta bi îmkaniyetê teswîra klîpa jî cana klîpa xwe bi xwe em çêdikin. Gelek stranê xwe ez bi xwe tomar dikim, ez bi xwe bizqê lê dixim, ez udê lê dixim, ez ritma çêdikim. Be ji bo ku kwalîtetek paqij dake ser û tu ji bo ku biarşife. Bimîn di arşîv de. Tedî berê jî kasêt bûn. Yanî mesela heta ku min ev pirtûk çêkir min ji kasêta stran di neqila ez gelekî ezî bûm. Yanî gelekî ez ez rehetsiz bûm. Ji ber lê tiştê baş in di dema korona de bû. Em di mal de bûn û tiştek tune sebra xwe bibînin. Me jî ji xwe re berhem me me çêkir. Erê. Belê mamoste lê anha em dixwazin stranekê ji dengê te. Dengê te pir xweş e û em jî ji hezkiriyê dengê te ne lewra em dixwazin stranek xweş ji dengê te. Belê di dema em derbas bûn destpêkê vê sibehê te we behsa strana Sebah ul Xêrî Xanem kir me jî di birovê de Mihemed jî mir got ama dengî xweş bû maşallah yanî me hez dikir ku îro ew bibêje lê we jê re mayk dananî erê wele destê te sax be her bijî ez kêfxweş im ku ciwanê wek we li stranê me gudarî dikin û dibêjin hez kirine ev ji bo me yanî moralê me bilind dike demek me karîbû bandora xwe li ciwana jî kiriba ya. Erê. Sabahul xeyrî xana min şehî şêrîn zebanê min. Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zebanê min Tu wî riho rewanê min Bibet qurban te canê min Tealallah çi zate tu Çi wî şêrîn sîfatî tu Newe qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û reheta canim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna hiya çawa Bibînim bejn û balayê Ax ax. Sabahul xeyrî masta min Letîfa can bi desta min Sabahul xeyrî masta min Letîfa can bi desta min Xemar û mey persta min Tu wî meqsûd û qesta min Ji meqsûdan tu wî bes min Bibin ber çerx û etles min Ji xeyrî te nevêt kes min Bi reş tozî mi qewse min Di benda zilf û şûkan im Sebahul xeyrî ya xanim. Were bînahiya çava bibînim bejn û balayê ax ax. Ji wê zilfê ji wê bendê Riha bim lê ji peywendê Ji wê zilfê ji wê bendê Riha bim lê ji peywendê Siya ceşmê spî zendê Te sotim şibhetê findê Şibhê şem'û şemalim ez Ji ber huba te lalim ez Zeîfim wek hilalim ez Sifet gîwîn dikalim ez Bi bilbil re fîxanim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna hiya çawa Bibînim bejn û balayê Ax ax. Pêşber melayê xwe Şehîd û mubtelayê xwe Were pêşber melayê xwe Şehîd û mubtelayê xwe Bi şefqet ke liqayê xwe Melet nemrêt bidayê xwe Mesîhayê li pey maran Şehîdê şîr û mûkaran Kirî awan cûn û baran Li dîdara te heyran im Sabahul xeyr ya xanim Were bîna hiya çava Bibînim bejn û balayê ax Ax Wey tu her hebî mamoste, wey tu her hebî dengê te nerizê û dengê te nerê. Te dî gotinek me yî kurda wilo hê dibê dengê te nerizê. Mamoste em ber bi dawiya xeleka xwe dirin, him jî em lîborîna xwe ji te dixwazin. Hinekî tenduristiya te ne gelkî jî lê tevlî wilo jî tu hat li gel me û me bernamak qedand, me derbas kir. Lê em behsa rola hunermend di avakirina civakê de bikin. Rola hunermend alanê delal yanî ne tenê avakirina civakê ji xwe wek destpêkê jî te got ê ku ziman parastin helbestvan û hunermend bûn, dengbêj bûn. Ana tu veger stranê kurdî em bêjin tu veger stranê Şakir û tê gelek gotina di nav de bibîn belkî di roja îro de hîn nayê bikaranîn. Eger tu bixwazî bê cil û bergê jina kurd berî 50 salî, 100 salî çil xwe dikir tu veger strana di strana de yê. Behsa qemçik û zendik û cil û bergê jina kurd hemî xizêm û deqandin ewan mesela giş di nav stranê de derbas dibin. Ha de ca ev li vê di vê hêlê de hem ziman parast îro jî bandora hunermend li civakê heye. Mesela hinek hezkiriyê me hene. Tê bîra mesela dema berî ez derkevim. Gelek kes hebû mesela min roja min çi qemîs li xwe kira wan jî ew li xwe dikirin. Ev tê çi watê? Hezkirin. Hezkirin û bandora me li ser wan dibe. Ne tenê hemû hunermend yanî. Fe ji bo yekê gerekê hunermend jî zanibe çawa gava xwe dabêje. Zanibe çawa meselen çi bibêjî ji ber ku ev strana tê derbasî mala bibe. Zarokê lê gudarî bikin, keçê gudarî bikin, jin, mêr, kes her kesî lê gudarî bikin. Ve divê tu gelekî tu tu bi duristî tu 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 helbestê hilbijêre. Belê. Tu bi duristî mijara di hindirê stranê de mesela gelek stran hene bi rastî Mixabin. Mere li navarokayê gudarî dike mere bên ev stran gerek çê nav derbasî nav malê be. Yanî gotinê xerab nav de ne. Gotinê em bêjin xidmeta civakê nake. Xidmeta pêşeroja miletê Kurd nake. Yanî îro meselen ê ku ziman em bêjin meselen bo Kurd nav çar dewletê yek ji yekê xerabtir. Yanî diktatoriya wan yanî bê dawî ye. Bala xwe bide dîsa milet zimanê xwe hiştin, zimanê xwe parastin. Ya cil û bergê xwe, cilê jina kurd, cilê mêrê kurd, zimanê me, ada, texalîd. Evaya tê çi watê tê wata ku milet miletekî serhişk e. Û berxwedêr jî. Helbet. Yani ev yani ev bi sedê sala di bin destê va dijminê xedar de ne. Lê dîsa jî Zimanê xwe parastin, cilûbergê xwe parastin, çand û kultura xwe parastin, çi ji hêla mesela cejn û sersal û munasebe û her xwe. Eva mesela giş di bin şert û mercê gelekî zehmet de hatin parastin. Adeyca rola ê hunermend divê ku ew jî vê yekê biparêze. Tiştê xweş ji min got derbasî mala dib ana li vê derê ez û te hevdu sehbetê dikin ne ez û te tenê ne. Îro sibe mirovê sedhezara lê gudarî bikin û wê bimîne. Evan tiştana dibin mîrasê miletê Kurd. Em wextê tiştê baş em bibêjin ew tiştê baş wê civakek baş ava bike. Tu tiştê xerab bêjê tê wê tê civakek xerab ava bike. Tê çi biçîn tê wê hilbîne. Helbete. Ji bo yekê yanî banga me hêvîdar im. Hêvîdar im ji hemû hevalê hunermend, ji hemû kesê ciwan ê ku nû tên. Ev tiştê ku heta ana me girtî bera ew jî bo ku me gihand vê astê bera ew jî hîn ji me derbas bikin. Lê miqate bin. Herî dawî gotina te dawî ji dost û hevalê te re, ji mirovê te re çi yê? Weke peyamekî em nas bikin. Gotina dawî berî her tiştî spasiya te dikim. Te îro pirsê te gelekî xweş bûn. Û ez gelekî ji pirsê klasîk hez nakim gelek cara pirsê tên kirin bi dehê cara her ew pirs hatine kirin. Ê spîker ê pêşkêşvan gerek mêvanê xwe şexsiya wî nas bike û li gorî wî pirsê xwe amade bike. Û çendî dikaribe mêvanê xwe dawşîne ew qasî baş e. Yanî mesela çendî pirsnî pirsnî gelek pirsê hesas hene. Carna ez dixwazim pirsnî ji min kirin ê got nehatine kirin. Ê got Ê got mere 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 nizane bê merê ça bersivê bide. Bes ez jêr hazir me me. Lê tim mesela pirs û bersiv wilo wilo tim te dî di eynê çerçoveyê de digere. Pirsê te îro xweş bûn ez gelekî kêfxweş bûm. Spasî ji bo te ji bo hemû ava kesê ê got ê got bi deng rabûn li ser deng ê dengê me îro bi dengê xweş ku giyand kekê min min nav ji bîr kir. Cemîl. Cemîl. Spasiya wî dikim, spasiya hemû heval û xwişk û birayên ku di vê dezgehê de kar dikin yek bi yek û spasî ji bona van xortê delal ku îro alîkariya min kirin. Bi rastî bernamek ji bo min bernamek xweş derbas bû. Û di rêya we jî rêzsilav û rêzê min ji bona hemû kesê ku li me guhdarî kirin ji heval û dostên min re belkî hinek hebûn me nikaribû serdana wan bikira di vê hatina xwe de bira lêbûnînê ez ji wan dixwazim. Ji ber bi rastî Barê min giran bû. Roj hindik in û heval û dost pir in. Hezkiriyê me pir in. Ez karim vê bişim. Gelek spas ji bona te mamoste. Sehbet bi te re gelekî xweş bû. Em îro jî xatirê xwe ji guhdara bixwazin bi stranekê li gel te. Guhdarê me hûmînin di nava xêr û xweşiyê de. Stranek li gel mamoste Zibêr Saleh. Belê em ê mewalekê bibêjin hema Kulu beyatek mewal. Ji ber Lêx Mihemed ma tiliyê xwe şêrîn. Roja tengayê tu mêrekî bi sed mêraye birê min. Birê min min got biraye birê min. Roja tengayê tu mêrekî bi sed mêraye birê min. Min nizanîbû roja bikevim tu barekî li ser varaye birê min. Malê dinyayê qirêja destayê bikêrnayê birê min. Dilê te reşî qetran e tiştek di bîra te nayê birê min. Bira got diçi carek dinê nayê birê min. Erê birê min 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 ax wey de birê min hey kurê bavê min birê.